تایبەت تالیا مەها دووە دا و باران مەها سیا دەشخوا ئیسال ماشەڵان سەکنیە ڕەوشا چاندنی باش بوو لە هەرێمامە لە پشتی ئەv بارانە زێدە هات و ئەv پێلێن ئاوێ هاتن لە هێرا بوو gelek bandor kir li ser çandinî em karin bêjin ev baran ji alîgî ve baş bû li ser va erdê zîraîyê çandinî û ji alîkî dîve jî nebaşiyê wê hebûn nebaşiyê wek em bêjin meselen dema got li hîra dibû ax bi xwe re dikişand hêmanên wê kêm dike şuştinê çê dike ji hêmanê wê re û ji alîkî dîve baş şînatî re dema got baran tê em ê çawa bêjin meselen dema got baran tê meselen ji axên milhî re ê xwê ê xwe awazê de ew jê re gelkî baş e dema baran tê ji ber got şuştinê jê çê dikê ew xweya got di axê de tê komkirin dadkevê bin erdê û ji alîkî dîve me got ew baran dîsa baş e ji ber got ava bin erd rêjeya wê zêde dike em dizanin salê çûyî de 5-6 sala de baran nedihat ziwahîk çêbû di herêma me de